Gelo plana Hewlêrê çiye? Plana Hewlêrê projeyeke ku armancek leşkerî û siyasî di xweda dihewîne. Di esasê xweda têkbirina destkeftiyên Başûrê Kurdistanê û li pêşiya avakirina netewdewleta Kurdistanê girtine. Tiştê ku vê projeyê balkêş dike, ew e ku vê projeyê tevgerek bi navê kurdî pêşkeşî dewleta kolonyalîsta têk dike. Ev proje bi têra xwe ji aliyê kurdan ve nehatiye fêmkirin û berevajê hatiye paşgohkirin. Lêbelê vê projeyê di çariyeka ewilî ya sedsala 21 de mohra xwe li gelek bûyeran xistiya û loma jî giring e ku em fêm bikin. Ev proje xwedî du qonax û versiyonan e. Yek Tirk ya din jî îran e. Beşa yek versiyona baskê Tirkiye û plana Hewlêrê. Plana Hewlêrê navê projeya dagirkirina Hewlêrê ye ku ji aliyê Abdullah Öcalan ve hatiye amade kirin. Ev plan de hezîrana 1999 de ji dewleta Tirk re hatiye pêşniyar kirin. Abdullah Öcalan di yekemîn lêpirsîna xwe ya li Îmralîyê de pêşniyarekê ji fermandarê artêşa Tirk Hesen Atîla Uğur dike ve hat dibêje. Niha gel ji wan Barzanî û Talabaniyan nefret dikin. Ez baş dizanim. Ku gel alaqeyekî awarte nîşaneyên me yanî PKK dide. Heger hûn wek Tirk piçekî alîkarî bidin yên me, dê wan yanî Barzanî û Talabanî ji holê rabike û piştî demeke kin dê ew girse çar bi çar bi temamî dê layengirê me yanî PKK û Tirkiyê be. Ev bûyereke dîrokî ye, li gorî min divê ew pîlan pir veşartî bimîne. Li vir bi piçek piştgiriya we yanî ya Tirkiyê dê her tişt çareser bibe. Binêrin, ez ne bi hesab pere û çekan dikim. Tenê beralîkirineke biçûk ji we dixwazim. Ne hewceyê ku hûn wek Tirk van Barzaniya Talabaniyan bihêz bikin. Hêza Barzanî û Talabanî biçûk nebînin. Hêzên mezin li pişwa hene. Hûn bawer nekin ku ew alîgiriyê Tirkiyê ne. Gava em bi hevra bi prensîp tev bigerin, em ê wekî PKK û Tirkiyê bi ser bikevin. Em nahêlin ew nefesê bisînin û em ê wan bi Tirkiyê vegirê bidin. Ji bo vê jî min plana Hewlêrê pêşniyar kir. Derfedê bidin me ku em bi hinek Türkmenan re bixebitin. Dê ew wek kûçikan bûwe ve bengirêdan. Plana Hewlêrê ya ku Abdullah Öcalan pêşkeşî dewleta Tirk kirî, di rastiya xwe de plana dorpêşkirin û dagirkirina Kurdistanê ye. Di heyba mijdara 2014 de baskekî di nava dewletê de qeydên dengên tekliba Öcalan ji bo dewletê kirî weşand. Bas ku kesên ku vîdeo belav kirin, gotin ku vîdeo orijînal e û ger parêzerên Öcalan bixwazin, em dikarin wan qeydan bidin wan. Lê ne Öcalan û ne jî PKK nexwaz wan qeydên dengên Öcalan werbigirin. Yani dîmenên Öcalan ji sadî sad orijînal bûn. Plana Hewlêrê bi perspektîva Öcalan hat vegotin. Lê ji ber hin sedeman rewşenbîrên Kurd tevî hemû delîlên giring hêj jî plana dagirkirina Hewlêrê ya Öcalan eşkere nekirine. Öcalanê ku ji dewleta Tirk re got piştgiriya me bikin, bila Türkmen jî piştgiriyê bidin me, ji gelê Kurd re wekî rêber dihata bazarkirin. Dewleta Tirk erka pêkanîna plana Hewlêrê da Abdullah Öcalan. Piştî ku Öcalan di sala 1999 de çû Tirkiyeyê PKK rastî astengekî giran hat. Rêxistin ji hev belav dibe. Girse ji ber helwasa Öcalan a îtirafkarî bawariya xwe winda kir. Heke dewleta Tirk bixwasa dikarîbû PKK di asta jor da bihêz bike. Lêbelê dewleta Tirk pêkbirina PKK tercih nekir. Dewletê li gorî berjewendiyên xwe stratejiyek pêk anî û li gorî vê stratejiyê Öcalanê ku berê wekî serok apo dihat nasîn, dewletê li Îmralîyê ew wek rêber apo ava kir. Dewletê biriya apo PKK û biriya PKK jî xwaz kurdan kontrol bike. Ji ber ku dihat nîqaşkirin ku vê sedsala 21 bibe sedsala kurdan. Başûrê Kurdistanê xwedî destkeftên mezin bû ku di vê sedsala zêrîna pêşengî ji gel û netewa kurd re bikin. Êdî kurdan dest bi desthilatdariya xwe kiribû. Bi taybetî êrişa 11 îlona 2002-an a li ser bircên cot ên Amerîkayê çêbûy eşkire dibû wê rejima Saddam biherifandin. Bi vê sedemê li Başûrê Kurdistanê geşedanên mezin rû bidin û dê kurd azad bibin. Ev rewş vê pêşiya azadiya hemû kurdan veke. Vê yekê bi awayeke lezgîn di planên stratejîk ên hêzên dagirker de guharînê çêbike û ji nav birina Başûrê Kurdistanê dibe armanca sereke. Hem Îran û hem jî Tirkiye ji sala 2009 ve bi fikara rûxandina Saddam re bi tayên mirinê ketibûn. Ji ber ku ew xelkaya înkar û îmhayê li ser kurdan diqede û guharîn wê li pey hev werin.
Di vî warî de pekekî wekî amûreke giring a hêzên statîkoperest ên Rojhilata Navîn tev geriya. Tirkiye ji bo li başûrê Kurdistanê rê li pêşiya xwe veke pekekî erkdar kir. Bêguman ev yek di nava rojekê de pêk nehat. Ev di çerçoveya projeyekî demdirêja mejiyê dewleta Kurda hebû. Dewleta Tirk di çend qonaxan da PKK ji bo vî karî amade kir. Dewleta Tirk hemû derfetên xwe pêşkeşî PKK kirin. Da PKK li başûrê Kurdistanê bicih bibe. Ew qonax jî ev in. Yek, ji bo serdestiya Ocalan li ser PKK bidome, Dewleta Tirk mecal da Ocalan ku bi rêxistinê re nava têkiliyan de be. Li ser vî esasî rê li pêşiya nivîs û namerêkirin û hatin û çoyîna palîzeran hate vekirin. Di sala 2002 de Dewleta Tirk namaya Ocalan ya lezgin be helikopteran ji bo rêveberiya PKK şan. Ocalan ji İmralî'ye gef li konseya serokatiya PKK xwar û peyama ez hîn jî rêberim dibe hûn guh bidin min şan. Fermandarê ku bi fermana apo nerabî Îsa Dêrsim yanî Orhan İlbay bi destê Tirkan da kuştin ku sehma xwe li ser fermandariyê çêbike. Yanî dewletê hevsarê PKK kir destê Ocalan da ku bi rêya PKK Kurdan kontrol bike. Du, li Bakurê Kurdistanê qada siyasî ya sivîl li gorî paradigmaya nû ya Tirkiye pariziya PKK hate dizankirin û kesên radikal ji holê hatin rakirin. Derfet bi PKK Ocalan hat dayîn ku li Bakurê Kurdistanê qada legal a xwe berfireh bike. Sê, de hemû pêvajoyên bi navê şûnda vekişina gerîla Ocalan bi agahiya dewleta Tirk te'limat da gerîla ku biçin başûr. Li başûrê Kurdistanê komkirina hêzên PKK bi destê dewletê pêk hat. 4. Di sala 2002 de Ocalan ji PKK rago ku li başûrê Kurdistanê herêmeke bi navê herêmên parastinê yên medyaya ava bikin û hikûmeta vê herêmê jî li garê bê çêkirin. 5. Biryara herî giring jî ew bû ku PKK 1 Hizîranê dest bi şerekî nû bike. Em dikarin van xalan bi berfirehî bidin xuya kirin. Lêbelê bi taybetî avakirina qadên parastina medya û biryara PKK ya ji nû ve destpêkirina şerê gerîla tevgerek li dijî hebûna statûya Herêma Federala Kurdistanê ye. Ocalan bi izna dewletê her roj bi parêzerên xwe re diaxivî. Parêzer jî ji Stambolê dihatin Qendîlê û li ser navê Ocalan gef li fermandarên ku naxwazin şer bidin destpêkirin dixwarin û digotin wan dê serên we werin firandin. Herêmên parastinên yên medyayê û biryara PKK ya 1 Hizîranê bêguman biryarên dewleta Tirk bûn ku bi Ocalan dayî kirin. Hinek baskê nava dewletê jî dixwast şer çêbe. Lê sedemê sereke ew bû dewletê dixwast PKK li herêmê bêye aktîv kirin. Ocalan ferman derxist ku PKK ji Bratos heta Heftanîn li hemû başûr bicih bibe û hêzeke leşkerî ya mezin ava bike. Ocalan li ber çavê dewletê fermana li hemû çiyayên başûr bicih bibin dida. Ocalan di 14 Hizîrana 2000-an de wiha got: Li başûr karên ku bên kirin hene. Li ser hêzên PKK yên li başûr an jî hêzên çektarên başûr tiştên pratîkî hene ku ez ji wan ra bêjim. Ger parlamentoya pedekî û yenekî li başûr hebe, divê PKK jî parlamentoya herêmî wekî hêza siyemîn ava bike. Hikûmeteke herêmî bê ava kirin. Parêzgehên herêmî bên pêşxistin. Divê hêza xwe ya leşkerî ji nû ve di ber çavan re derbas bikin û li herêmê xwe serdest bikin. Ger vê ya ez dibêjim bikin, dê lîstik xerab bibe. Divê rewşê de li hevkirineke demokratîk pêş dikeve. Pêdiviye ku sîstema leşkerî û siyasî baş were sas kirin. Ew dikare ji sê herêman pêk were, lê divê navend garê be. Dibe ku nîvê parlamentoyê li Ewropayê jî cih bibe. Divê ev yek ji Tirkiyeyê re jî bê ravekirin. Ne li dijî berjewendiyên Tirkiyeyê, ne li dijî îdeolojiya komarê ye. Alîkariya herî baş a ku em ji bo Tirkiyeyê bikin, têkbirina lîstika Musul û Kerkûkê ya sala 1925 ne. Ew ji bo Tirkiyeyê dibe xizmeta demokratîk. Hemû hevdîtinên Ocalan dên wateya ferman ji bo PKK û hemû ferman jî li ser esasê kadê PKK li başûr çawa cîbicî bibe bûn. Heke rica Ocalan a jî dewleta Tirk re kirî ku gotibû min ji xwe re bişixulînin, min wekî taşeron bikar bîne, ji aliyê dewleta Tirk ve nehatiba qebûl kirin, Ocalan nedikaribû yek silav jî bişîne derve. Paşê di sala 2012 de ev fermana bi cihkirina leşkerî berfireh Tirkîr û vê carê Ocalan ew herêma wekî embara navîn bi nav Kir û Ang û li xeta Kerkûk, Mahmûr, Musul û Şengalê dixwaz gerîla bi cih bibe. Ocalan ev ferman di bin çavdêriya dewleta Tirk de didan.
دولت اوجران داج یانکرنو تک کجی لباشور خودی کرد. اف پلان داغکرنا حولر حتا سالا 2013 به پیشنگی اوجران حتا مشاندن. ام بیه که وک ورسیونا ترکیه پلان حولر بناو دکن. PKK جه سال 1991 ور به لحرم برادوز گلیه زاپه متین و حفتنینه به گشتی جیبجی بو. چاوا چیبو کجی دولت ترک را هشت. هکه دولت ترک 45 کیلومتر سینور درباس گری بو. حاطب سرانسری باجر آمیدی شرادزی و دیرالوک بیویزده که کر رولا پلان حوله ره دوی داگر کرینه دا ولد دیدن. گر پلان حوله ره بو کراهی ولد شفره کرین وی راسیا ناکوکیان کو ایرو. دبن ناو شر ارتشا ترکو پکی کی یل سر سینورن باشیل کوردستان هم بهتر گره فهم کیرن